Navenda Tunduristiyê ya Heyva Sor a Kurd li bajarê Qamişlo hin cûreyên dermanan yê ku peyda nabin û bi taybet dermanê gurçikan li ser nexweşan belav kirin û li gorî gotina wan ev wekî alîkariyeke ye ji rêxistineke Îtalî gihiştiye navenda Heyva Sor li bajarê Qamişlo. Ev derman ji me re ji Îtalya tê. Cemîya Îtalî navê BP yanî ev teqrîben cara siya ji me re dişîne. We'd me re dayî eno dermanê gurçka ji me qut neke yanî. Înşallah em ê jî bihawîn em nehên qut bibin. Ev dermankî bihayî û tune ye û nexweş vî dermayî nexwe yanî heyata yî dikeve xeterê de bi rastî gelkî zehmet in. Di heman demê de Heyva Sor xizmetguzariyên xwe derbarê rewşa tenduristiyê ji welatiyan re pêşkêş dike ku rojane bi dehan ji nexweşan ji aliyê Heyva Sor ve têne çarekirin. Rastî em tên li Heyva Sor em dewam dikin saetekê rojê û ez îro bi zat hatime ji bo em dermanê ê nexweşiyê zera em ji war diwezayênin. Hinek hatibûn bi rastî mutewefir bûn îro. Eyarat wele min hemû gelek mutewefir bûn ji bo nexweşa ji bo piçikê aciz bûm. Bes inşallah carê bên wê çêtir bin. Wê kemiyat baştir bin. Heye bes em dixwazin kemiyat baştir bin ji bo nexweş bi rastî razî derkevin. Belavkirina van cureyên dermana dibe cihê kêfxweşiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê hem ji ber nepeydabûna wa û hem jî ji ber bihabûna wa eger peyda bibin. Ji eyla Tamşar hem nexweşiyê gurçikan im. Derman fêda nabe û derman biha ye û nayê kirîn. Em tên heyva sor em dermana dibin saeta we xweş û ê dermanê zer ekiliyê ye û her ciya fêde nabe û saeta we xweş. Ev ne cara pêşiyê ku heyva sor bi vî karî diraba. Diyar e ku berî niha du carên din derman belav kirine û daxwaza we ew e ku hin rêxistinên navdewletî bi wan re alîkar bin. Nepeydabûna dermanan a wekî her tiştekî li Rojavayê Kurdistanê rastî astengiya tê. Ku bi dehê caran welatiyên Rojavayê Kurdistanê gazinên xwe li hember nepeydabûna dermanan diyar kirine. Belavkirina van dermanan di riya Heyva Sor a Kurd re dibe cihê rehetiya bi dehan nexweşên Rojavayê Kurdistanê. Aştî Tîşê Rûdaw, Qamişlo.